Hawara di bîrê de. Nivîskar Ömer Özdurak. Xwendin Emîn Aksu. Dawiya meha Adarê bû. Tava ku bi destê sibê re ji pişt çiyayan dema serê xwe bilind dikir û ji bo ku di taxa xwe yê asîman de cî bibe hêdî hêdî hildikişiya ser serê bajêr. Barana ku erd şil kiribû bi tirêjên tavê re sikak û kolanên bajêr dixemilandin bi îsîniya xwe. Mîna mîrekek li erdê be şemaleke dîmeneke xweş li ber çavan radixist. Bajar bajarekî biçûk bû. Li dûra bajêr çiyayên bilind û bi heybet hebûn. Li nav serên çiyayan berfa ku bi hezaran salan li wir e mîna xêliya bûkên nû li ser lûtkeyan dibiriqî, disekinî. Darên ku hîn aj nedane û kulîlk nedane mîna ku bi hev re têkevin qayîşê bi tirêjên tavê re serê xwe bilind dikirin û av dikişandin reh û guliyên xwe. Ev serma û seqema zivistanê cî berdabû rengên biharê. Bihareke dilkovan, rûxemgîn. Mîna hepisxaneyeke mezin e bajar. Der û dûr lê hatiye girtin. Ên ku dikevin bajêr û derdikevin tên qeydkirin di nav pusuleyên veşartî de. Pirsên ku mirovan bêzar dike tên kirin. Tê biçî ku derê? Tu çima diçî? Tu dê kengê vegerî? Bi van pirsan însanan dixin bin çavdêriyê. Mîna ku ev ne bes e, îcar li her deran bi çavên dîjîtal çavdêriya însanan dikin. Ew roj ji malê derketim. Min diya xwe ya reben hembêz kir û min xwe berda bêdengiya siqaqên bajêr. Hêdî hêdî baranek dest pê kiribû. Tava li asîmanan diket pişt pelên ewrên reş. Bi gavên min ê li rez re baran jî leztir dibariya. Heriya li siqaqê pêravên min girantir dikir. Ev heriya bi pêrava min a ku dixwaze tiştekê ji min re bêje her girantir dibû. Bêdengiyek xwe xistibû ser sikak û kolanên bajêr. Her kesî bi lez û bez xwe diavêtin bin sivingekî û xwe ji baranê diparastin. Taksiyek bi xişîmiyeke di ber min re bihurî û çirava çalê peşiqand ser min. Çûm ber kaniyekê û min lekeyên heriyê ji cilên xwe paqij kir. Di her paqijkirinê de dijûnên nexweş ji devê min derdiketin. Hezar tişt di hişê min de diçûn û dihatin. Ma gelo ez jî bi van çiyayên bilind re bibim heval? Çiya azadî. Riya ku vegera wê tune ye. Ev dem dema Dehaqên nûjen e. Hovîtiya kevnar, çîroka kevnar, kirinên kevnar. Her tişt mîna vî bajarî kevnar û dêrîn e. Hemû rû zivirîne çiyayên bilind û asê. Hemû rû bêdeng, wenda û di nav tenêtiyê de ne. Na, min berê xwe da bajarên mezin. Bajarên ku giyanên wan riziyane, bêhna kufikî û zingarî ji hemû kolan û avahiyên wê difure. Bi her tiştên xwe dixwestin min bikişînin nava rizîbûnên xwe. Heya ku min xwe ji nav lepên wan xilas kir, nizanim çend sal bihurîn. Ne malbata min ne jî dost û hevalên min dizanîbûn ez li ku derê me. Ji her tiştî re viyabûm. Tenê min çend caran telefonî diya xwe kiribû ku min dixwest dilê wê rehet bibe. Piştre vegeriyam bajarê zarokatiya xwe û dîsa ew ku mirovan dixin nav şik û gumanan. Her tişt hîn zêdetir û hîn xirabtir bûbû li bajarê zarokatiya min. Mirin bûbû saw û xwe li mirovan radipêça. Tirsê xwe xistibû her qeş û dergan. Windabûn, windakirin û kuştinên kiryanên wan ne diyar. Ji otobusê daketibûm û min xwest ez berê xwe bidim malê. Bi bazdan xwe biavêjim hembêza diya xwe, stargeha xwe. Lê çawa ku ez daketim sê zilamên qirase ketin bin milên min û bi lez ez xistim texsiyeke spî. Min çavên xwe li avahiyeke ku hîn neqediyaye vekir. Hingî min lêdan û îşkence xwaribû, hema di bedena min de cihê ku nediêşiya nemabû. Ên ku vê hûvîtiyê li min dikirin pir rihet dixuyan. Dest û çavên min girêdayî bûn. Dengê wan ê gur û bilind dijûn û sixêfên wan bi zingînî li guhê min diket. Yekî ji wan wiha digot, Ka bêje, hevala te Melîsa li ku derê ye? Ma te digot qey tê ji ber me bikarî birevî? Zû bêje, an na tê di nava destên me de can bidî û dîsa lêdan û îşkence. Melîsa berî ku ez ji bajêr herim min ew dîtibû. Bi van çavên xwe yî şîn û kûr li min nihêrîbû. Mîna ku bibêje, Evîn li dûra min û te xwe dipêje Yûsif. Em her du jî di nav bêdengiyê de bûn. Me hev du hembêz kiribû, piştre rûyê xwe zivirand çiya û got, Îşev Yûsif, îşev ez diçim. Û min tiştek jê re negot. Dema min li rûyê wê nihêrî, min dizanîbû hemû gotin êdî vala ne, bê wate ne. Wiha xweş, wiha bi çavekî şêrîn û bawer li çiyayên bilind û dinêriya ku tê bigota qey ew ji zû de bûye ya çiyayan. Ew çû û çiyayên bilind û ez jî reveya bûm nava bajarên kirêt û genî. Mîna ku ez ne layiqî wan çiyayan bim, min berê xwe dabû wêrantiya xwe, tirs û xofa xwe. Lê dîsa çavekî min her tim li çiyan bû. Bi rojan îşkence û lêdan. Ez ji dirûvekî xistibûm dirûvekî din. Min ne qala Melîsa û ne jî qala xwe kir ji wan re. Ev tişt îşkencekar û celadên min dîntir û hartir kiribû. Mîna hovan û barbaran dikişiyan ser min. Ne nivîs ne jî gotin têrê dikir li ber tiştên min dikişand. Dema ku diya min a reben dihat bîra min kizînî bi kezeba min diket. Kî dizane niha di çi halî de me. Min jê re gotibû ez ê sibê bêm malê. Çi kêf kiribû dema min jê re gotibû. Lê ez negihiştim hembêza wê. Destên reş em ji hev dû dûr xistin. Ax yadê can! Gotinên te yî dema te ez anîm dinyayê, dema te ji min re gotibû tê bîra min di vê bîrê de. Lawo! Ez û bavê te em nû zewicî bûn. Roj, meh û sal li dû hev derbas bûn lê ez bi halkî nedimam. Ez û bavê te me jiyên pîroz nehiştin. Heya em çûn Laleşa pîroz warê êzdiyan jî. Hew mabû ku ez hêviyên xwe jê bibirim û rojek û rojek Xwedê hawar û lavahiyên min bihîst lawo tu ketibû rehma min. Jiyanê di bedena min de zikê min de aj dabû. Piştî neh meh, neh roj û neh hawaran tu hatî dinyayê. Cîhan bibû cîhana min û ya bavê te. Pîrka te neh caran tilîlî kişand. Mizgîniya te li kolan û kuçeyan belav bû. Roj roja dîlanê bû. Kalikê te wê gavê dest avêt kêrê û du beran kir qurban. Û ev hovên reş min ji nava xeyalên rojên berê mîna seyên har derxistin. Piştre li ser serê min sekinîn. Ji wan yekî got, Karê me bi vî jî qediya. Tu yê bîjî qey zimanê wî tune bû kurê kera. Dawiya wî jî hat. Bibin bavêjin bîrê. Bîr. Bîra çi? Min digot her hal dê dê min bibin têxin hepisxanê. Lê ne wisa bû. Dema ku. Bi ew cilên min ên bi xwîn û parçebûyî ez avêtim binê bîrê, min nizanîbû ku ez ji zû de mirî me. Ez avêtibûm bîra asîtê. Roj bi roj goştê canê min diheliya. Bêhneke kufikî û riziyayî dihata pozê min. Ên ku beriya min avêtibûn bîrê hema hema tu tişt ji wan nemabû. Li wan tenê ji wan mîna delîlên dawî be hestiyên li ser hev dû di binê bîrê de mabûn. Dîza diya min hat bîra min. Diya min a diltanik û dilovan. Û piştre giriyekê ez girtim. Ji hemû ên ku çarenûsa wan wekî min bi dawî bûbûn giriyam. Bi dengekî nizm ez giriyam ewil. Piştre dengê min bilind bû û qêrîn û hewar. Dengê girî û qêrîna min li nava dîwarê bîrê dida û li min vedigeriya. Bi hawar û qêrîn min bang dikir. Yadê were Were ez, em, di bîra asîtan de ne. Were min ji vir derxe. Çîrokên şevan hatin bîra min. Diya min gelek caran çîroka Yûsuf pêxember û kirinên birayên wî ji min re vedigot. Min pir ji wê çîrokê hez dikir. Ji ber ku diya min jê hez dikir navê min jî Yûsuf danîbû. Ew ji bîrê derket û ji bîra mirovan derneket. Ew bû sultanê welatê Misrê. Lê dawiya min ne wekî ya Yûsuf pêxember bû. Çîroka min ya bêhêviyê derketinê bû. Ya ji bîra mirovan û ji ser rûyê dinyayê derketinê bû çîroka min. Tiştekî erjeng û keraset hatibû serê min. Çend sal e di vê bîra nalet de me, ez jî nizanim. Dema li dûra xwe dinêrim, tenê kilûxên serî û hestiyên ling û destan dibînim. Dibe ku dem sekinî be. Dibe ku ev xewnek be. Ma mirî jî xewna dibînin? Ava. Ava ye ez mirî me û ez her vê xewna erjeng dibînim. Her carê eynî tişt. Belkî ev hestî û kiloxê seriyan jî li ber çavê min sipêle, xeyalet bin. Dema şiyar dibim tu tişt li dûra xwe nabînim. Tenê asîd û hestiyên Melîsa. Melîsa piştî min bi pênc meh şûnde di rojek şev û tarî de anîn avêtin bîra ku ez tê de bûm. Destpêkê min ew nas nekir. Lê piştî ku tava heyvê li ser rûyê wê ket, mîna ku agir berdin bedena min lerizîm, êşiyam. Bi dengê herî dawî yê di min de mabû min kir hawar û qêrîn. Qêrîna min li tariya şevê li hewa aliqî ma. Ew şût û tazî avêtibûn bîrê. Li kêleka min ket nava ava asîtê. Serê wê li ser milê min sekinî. Aniha ji wê hestî maye. Li ciyê çavên wê yên şîn jî du çalên kûr û tarî maye. Kî dizane çi kiribûn ji bedena wê ya nazik û narîn. 5000 sal e di hovîtî û barbariyê de tu tişt neguheriye. Em pênc kes in. Ez yên din nas nakim lê dizanim çîrokên wan jî mîna ya me ye. Dayik û bav, xwîşk û birayên wan jî niha li wan digerin. Çarenûsa me ji hêla destên reş û tarî ve hatiye guherandin. Ne gorek me heye ne jî kêlegorek me. Çend cejn û çend Newroz û çend sersal derbas bûn nizanim. Her sal dema îd dihat ez û diya xwe em diçûn ser gora bavê min û me dua dikir û me li ser mezel şekir û kulîçe belav dikir. Bêhna kulîçên diya min hat pozê min. Ax yadê can! Tu yê nikaribe bê ser gora min, tu yê kulîçe û şekiran nikaribe belav bike. Ne goristaneke me ne jî ciyê me diyar e. Merasîma olî jî nehat çêkirin. Laşên me yên mirî jî nehat şûştin. Tu kesî em nexistin darbestê û li ser milê xwe heya goristanê ranekir û bi me re meşa xwe ya ber bi bêdawîbûnê nekir. Dema em avêtin bîra reş, bîra tarî dengê wat dihat guhê min. Em avêtibûn bîra jibîrkirinê. Çavên min li heyva ku li ser serê me dixuye dikeve. Mîna sêniyeke zivîn li asîman bi rûyê xwe yê dayikî bi xemgînî li me dinêre. Ez çavên xwe li nava çavên heyvê cit dikim. Her ku diçe rûyê wê dişibe rûyê diya min. Dilê min hîn leztir lê dide. Bi dengekî bilind dibêjim, Yadê! û digirîm. Îskîniyeke ecêb li min peyda dibe. Ez lal û mirin jî ker bûye. Heyv diçe. Ewrên reş û tarî xwe li devê bîrê dipêçin. Baranek ecêb bi ser me de dibare. Bi rojan didome ev baran û bahoz. Bi rojan hundirê bîra asîtê reş û tarî dimîne. Bêdengî xwe li me dipêçe. Asît rijandin li ser xeyalên me, xewnên me, jiyankirinên me. Her tiştên me hêdî hêdî piç û piç û diherîne bîrên asîtê. Bîr. Bîr. Çîroka min ji dîroka qedîm û vir de her li ser zimanê geran e. Gelek caran bi dengê hawara gelên ku tî bûne, bê av mane, ez gihiştime neçarî û belengaziya wan. Hin caran jî ez li ser zimanê çîrokbêj û qewalbêjan bûme diyarê tarî û tenêtiyê. Ji hinan re hêvî, ji hinan re jî riya tarî. Min çiqas dixwest ji we re qala çîroka xweşî û hêviyeke baş bikim. Hûn nizanin ku min çiqas dixwest ez bêjim ez bîra ava bihuşta rengîn im. Ava Zemzemê jî li ba min tehl dimîne. Min dixwest ez bêjim hem hinguvê zer û hem jî ava heyatê li ba xweşiya min bêtahm û bêçêj dimîne. Min dixwest ku ez bêjim ez jî nîveka dilê çemê bihuşta Îrem dizêm û dertêm ser rûyê dinyayê. Lê ne wiha ye. Çîroka min ne welê ye. Ez ji bo laşên nazik, bedenên narîn bihelînim û tiştekî ji wan re nehêlim li ser rûyê dinyayê hatime kolandin û çêkirin. Ez bîreke ya bêheriyê me. Navê min her tim bi nebaşî û bi xerabî digere li ser zimanên gelên vê herêmê. Di şevên tarî û reş de nava min xwe li qelîştûk û kunên dîwarên wan diqelibîne. û dipêçe. Ev nav ji wan re bûye tirs û bûye saw. Piştî ku çêkirina min qediya, haya min jê çêbû ku ez ne ji bo vê hatime kolandin û çêkirin. Ez pir li ber xwe ketim. Halbûkî hema hinek din jî ez bihatama kolandin, min ê aveke mîna cemedê ji kezeba axa xwe ji wan re derxista. Lê welê çênebû. Hundirê min bi keviran hate lêkirin û bi çîmento jî hate seyandin. Û ez bi rojan wiha hatim hiştin. Bi şev û roj ez li benda peywira xwe sekinîm. Li der û dûra min dengê qêrîn û hewarê bilind dibûn. Ew dengên hanê ez dixistim nava tirs û saweka mezin. Dengê qêrînên wan di hundirê min de deng vedida. Tê bêjî qey ew qêrîn di hinavê min de dihatin avêtin. Li dûra min çiyayê bilind û heybet serê xwe ber bi stêrkan ve bilind kiribûn. Ez li wergeke şîn û xweş hatibûm kûlandin. Li dûra min cur bi cur gîha û kulîlkên rengîn şîn dihatin. Ji bilî ajalên kovî û ajalên din li dûra min nediçêriyan. Ew jî bi şev. Ev der ji mirovên sivîl re qedexe bû. Piştî ku dengê qêrîn û hawara mirovan û dengê teqîna çekan hat, êdî ew ajalên xweşik jî dev ji min berdan û ez bi tenêtiya min re rû bi rû hiştim. Ev şeva reş, ev şeva tofan û keraset, ev şeva ku ji roja ez hatime kolandin û çêkirin re min nalet lê anî. Ji ber kiryarên ew lawirên ku du ling û tarî re min nifir barand ji roja çêkirina xwe re. Ew rûyên tarî bi cîbekî leşkerî ber bi min ve dihatin û li dû wan jî sê cendekên ciwan bi dawiya çîpan ve hatibûn girêdan û dixişikandin. Xwîna wan li ser kevir û axa ku di bin wan de belav dibû, şopek û kirinên cinayetekê li dû xwe dihiştin. Toz û axa li pey wan radibû tevlî hewaya şevê dibû. Sê caran gurmênî ji ezman hat. Sê caran şewqa brûskê xwe berda ser rûyê cendekan, sê caran heyv xwe nîşan da û winda bû. Her der di bin ava tarîtiyê de fetisî bû. Heyv li ser qesra xwe ya esman li nava ewran bêdeng rûniştibû. Cîpa leşkerî li ba min rawestiya. Du zilamên rûtarî ji cîpan peya bûn. Her sê cendek yek bi yek bi hovane avêtin nîveka dilê min ku bi betonê ve hatiye çêkirin. Ji bo ku ew bedenên wan ên bê giyan neêşînim, heya ji destê min hat, min xwest ez wekî livînek nerm xwe li bin wan raêxînim. Lê mixabin wiha nebû. Çawa ew bedenên ciwan avêtin nava min, dengê hestiyên wan kizînî û qîrîniyeke bêdeng ji dilê min bilind kir li nava varahiya bîrê. Û piştre min digot qey ji çavê min hêsir dibarin. Lê ne hêsir bû ya ku dibariya nava min. Dilê min asîd bû, asîd. Ew asîta ku laşê mirovan dihelîne. Ne bilez, hêdî hêdî. Mîna ku ev îşkenceya dawî be li ser van bedenên nazik. Ji bedenên wan ên nazik hilmeke germ û bêhna asîtê difûriya. Bêhna rizîbûn û bêhna ziftê xwe li hemû qelîştok û kunên min dialand. Ez digiriyam û hêsir ji asîmanên tarî dibariyan. Heyvê xwe veşart ji van kirin û ji vê rûreşiya însanan. Û ew jî giriya bi min re. Lê berê tu carî ew xort û ew keçika bedew ji ber çavê min naçe. Asîman dîsa perda xwe ya tarîbûnê li xwe pêçabû. Dengê cîpa leşkeran bêdengiya şevê xira dikir. Bi rojan li avahiyên dûra min dengê qêrîn û hawarê bilind dibûn. Êş û kulan dîsa xwe li dûra min radipêça. Min dizanîbû dê yekî din bînin û biavêjin nava tarîtiya min. Ji bo ku tu tişt ji wî re nemîne. Bihêle, bifûre û tevlî hewaya dinyayê bibe. Û hûn ê wê bêhnariziyayê bikişînin henasa xwe. Hûn ê parçekî ji wan di hundirê xwe yê riziyayî de hilgirin. Xûrtekî ciwan bû. Di ronahiya heyvê de laşê wî yê ciwan dibiriqî ji xwînê. Heyvê dîsa xwe xistibû pişt ewran û baraneke boş ji asîman dibariya, asîman giriyabû. Laşê mirî ji hêla asîman ve dihat şûştin û ji bo çûyîna bêdawî û dûv re ew jî avêtin nîveka gula asîtan nava min. Rûyên reş dev û lêvên xwe mîna ku ji qirêjiya kirinên xwe paqij bikin. Bi ser rûyê destê xwe ve paqij kirin û yek ji wan tûşî nîveka gula asîtana va min kir. Mîna ku tê bêjî qey karekî baş kirine destê hevdu girtin. Yê tûşî nava min kiribû wiha gotibû, Îşev jî karê me qediya. Em çi bikin? Zilamê din tu tişt negot û bi cîba ku hatibûn ji ba min çûbûn. Ez û cendekê min nû mabûn di tariya şevê de bi tenê. Cendekê xûrtê ciwan li ser hestiyên ku hîn neheliyabûn ket. Wî jî pir li ber xwe da lê asîda ku di hundirê min de bû bi lez û bez dest bi peywira xwe kiribû. Dîsa bêhn û dîsa helandin. Piştî çend meh şûn de keçek ciwan anîn. Ji nava cîpên wê xwîneke zirav diherikî. Li ser singa wê ya çepê xwîn hebû. Werê xuya bû ku fîşek li dilê wê dabûn. Ew dilê wê yî teslîmiyet û radestîbûnê nepejirandiye. Di bedena wê yî bedew û spî de ciyê morbûn û şînbûna lêdan û îşkenceyan dixuya. Şev, şeva tarî. Ma tu nabînî ev hovîtiya ku însan li însanan dike. Min qêrîn û hawarek li şeva tarî û li heyva ku asîman dibiriqe kir. Dengê min û qêrîna min jî wekî qêrîn û hawara wan cendekên di nava min de ne bêdeng û bêhêz li hewa aliqî dimîne. Ew keçika ciwan, pûrdirêj û çavşîn, bêedeb, şût û tazî. Bi texsiyeke spî anîbûn. Min berê jî ev texsiya bi çavên rojê dîtibû. Çardehîv Çardehîv li taxa xwe yê asîman rûniştibû û bi rûnahiya xwe ew cendeka narîn ronî kiribû. Ew bedena wê mîna berfa li ser serê çiyayan dibiriqî di tariyê de. Ewrên li asîmanan xwe da alî ji bo merasîma şîngirtina heyvê. Tê bêjî qey ev keç keça heyvê ye û heyv ji rûnahiya xwe xemgîniya xwe dirijîne ser bedena wê. Her du rûyên reş bi tirs li dûra xwe nihêrîbûn. Wekî ku li dûra wan hin kes hene destên xwe avêtibûn çekên xwe û bêdengî. Bêdengiyeke lal hikmê xwe xistibû şevê. Kêliyekê dûra xwe çavdêrî kiribûn. Piştre bi lez û bez ew keça bedew jî avêtibûn nava kezeba min dihelîne û dişewtîne. Rûnahiya heyvê li nîveka min diket. Asîta nava min bi şewqa heyvê îsînî derdixist ji hundirê min. Min qêrîn û hawara wanî bêdeng dibihîst. Min dîsa nalet li roja çêkirina xwe kir. Ez jî bi wan re qêriyam, qêriyam û qêriyam. Heyv wê şevê pir giriya. Bi rojan nexuya. Asîman perdeyeke reş û tarî bi ser xwe pêçabû. Ne tav ne jî stêrk û heyv xuya kirin. Bi rojan xwe veşartin ji mirovan. Te yê bigota qey di tofanek nû biteqiya li ser rûyê dinyayê. Heyv di tariyê de çavên şevê ye. Ew wê nebînin jî ew me dibîne. Ev her tim li ser rûyê dinyayê digere û dibe govan û şahidê kiryarên mirovan. Heyv. Heyv. Bi hezaran sal e ez ji bo mirovan xwedî nepenî û razeke bêhempa bûm. Mîna afirînereke li min digeriyan. Li mêj û taetên xwe, boraq û qurbanên xwe li ser navê min nezir dikirin. Ji hin gelan re hêma ala wan û ji hinan re jî nîşan û hêma dayiktiyê bûm. Ji hinan ez li ser dêm, enî û destên xwe deq û neqş dikirim. Ji bo hinan Sembola adaniyê û pirbûna welidandinê bo hinan jî sembol û nîşana meyîtiyê bûn. Dema ku zilam û xortan bixwestana pesnê xweşikbûn û bedewiya keçekê û jinekê bikirana wiha digotin, Mîna heyva çardehşevî dibiriqe. Sing û berê wê erdeke ji heyvê ye. Çavê wê mîna heyvê dibiriqe. Û her mîna van gotinan birêz dikirin. Di her ristên helbestvanan de cihek ji bo min dihat veqetandin. Ez bûm best û îlham, bûme dildar, bûme geşî û şemal, bûme evînperest ji wan re. Bi navê min sond û ehd dixwendin û jiyana xwe gorî gihaneka min plan dikirin. Dema ku siya dinyayê li min diket ez hinekî tarî dibûm. Ango Niha tê gotin heyvgirtin. Hema jin, zarok û xort derdiketin derve, hema kî li ku derê be dikirin qêrîn û hêwirziyeke mezin derdixistin. Hinan li tenekan û li firaxên ku deng derdixistin didan. Ji bo ku ew siya tarî ji ser min hilînin. Her miletî û gelî wateyeke da vê bûyerê. Ev tiştên ku dihatin dikirin pir kêfa min dianî û ez pê serbilind û şanaz dibûm. Lê êdî tu nepenî û raza min nema. Mirovahî ew kevneşopiyên xwe yên berê êdî li dû xwe hiştine û ketine çaxên teknîkê. Navgînên wan ên ku li asîman û li fezayê digerin hene. Her tişt mîna moriyan dikolin û lê dikolin. Ew kiryarên wan ên ku tînin serê hev û dû. Ez her tiştî dibînim. Ji roja ku cîhan digere û jiyanê dest pê kiriye li ser rûyê erdê ez bûme govan û şahidê her tiştî. Ez çavê şeva tarî me. Li pişt ewrên reş û tarî jî ez her tiştî bi eşkere dibînim. Mirin, kuştin, îşkence, zilm, zordarî, neheqî û her hovîtiya ku li serê belengaz û rebenan tê kirin ez dibînim. Min dît. Min ew şeva bêyom bi çavên serê xwe dît. Lerizîm, min şerm kir. Axîn û kesereke kûr ji kezeba min xwe berda valahiya gerdûnê. Min li bîra ku asîd rijandine nava wê û ew bedenên wan ciwanên nazik û çawa dihele di wir de dît. Herî dawî jî ew keça bedew. Bedena wê ya mîna perçeyek ji axa min be spî di tariya şevê de dibiriqî, min dît. Min çavên xwe hinekî din baştir vekir û ronahiyek mezin ji çavên min rijiya ser axê, ser bedena wê ya narîn. Ew rûyên tarî bi tirs û xofeke mezin li dûra xwe nihêrîn. Mîna ku bêjin ev ronahî ji ku derket? Bi lez û bez Ew bedena ku giyan xwe jê kişandibû avêtin bîra asîtê. Avêtin bîra ji bîrkirinê, divê hûn ji bîr nekin van bîran. Ew bedena nazik li nîveka bîrê ket û bi wan çavên xwe yên şîn û mezin ên birqone li nava çavê min nihêrî. Dîsa lerizîm. Min xwest xwe bavêjim pişt ewran û xwe ji çavên şîn û bedew veşêrim. Lê bêfeyde bû. Qêrîn û hawara ku ji wan bedenan bilind dibû min dibihîst. Yekê qîr dikir û digot, Melîsa! Ev qêrîn û hawara wî ya bilind heya guhê min dihat. Mîna ku ew dengê wî wekî xencerekê li ser dilê min bikeve hil dibû asîmanan di wê bîrê de. Min gazî ewran kir. Bi lavayî heyran û qurban min gazî wan kir. Ka werin hawara min, min veşêrin. Ji bo ku vê hovîtiyê nebînim ewr diketin pêşiya min. Diketin navbera min û kirêtiyê. Lê çi fêde? Min dîsa ew bedenan, ew çavan didîtin. Lê belê wan ez nedidîtim. Bi rojan ez giriyam. Ketim şîneke giran ji ber kiryara vê hovîtiyê û barbariya ew rûyên tarîr û poşkirî. Min fedî kir ji roja çêbûna xwe, hebûna xwe. Xwezî ez nehatibam afirandin min ew rojan nedîtiba. Pir westiyam, mîna êşên abadîn westiyam. Mîna mirinê bêdeng bû her tişt. Deng tenê ji baho û baranê re ma. Her tişt bi dengê wan ditemirî. Û bi rojan şûn de ez dîsa derketim ser qesra xwe yî her daîm. Di wê heynê de çavê min li çavên jinpîrekê ket. Zîq li nava çavê min dinêriya. Bi rojan, bi salan ev berdewam kir. Li min dinêre û lava dikir ji min û ji Yezdanê xwe re. Her şev li ber pencerê çavên xwe li nava çavê min diçikand. Min êdî fedî dikir ez lê binêrim. Bi lavayên ewqas dilşewat, bi çavên tijî hêsir li min dinêrî ku min ji xwe şerm dikir êdî. Mîna ku wê dizanîbû ez govanê her tiştî me û tu tişt ji min nayê veşartin. Lê belê tu tişt ji destê min nedihat. Êdî ez jî pir westiyam. Mîna jankêşanê dinê, mîna mirinê, mîna valehiyê westiyam, westiyam. Jan, jin û dayik. Zêmarên şevan. Xanê jineke xweşik bû. Her çiqas temenê wê mezin be jî ji gelek hemsalên xwe lihevhatîtir bû. Çavên wê yî belek û kirkirî xeml û bandoreke lihevhatî li dûra xwe dahiştin. Her dem porê wê henekirî û keziyên wê li bin laçeka xwe ya spî ya derdora wê tentenekirî dixuya. Di her karê xwe de hêja û jîr bû. Dema dê tevna merşekê bihata ristandin cîranên wê hema gazî wê dikirin. Wexta ku dê li hêv an dûşekek bihata çêkirin, xanê diçû alîkariya wan. Gava çêkirin û qerandina şehîran dihat, wê jî wekî her cîranên xwe yên jin li ba cîranên xwe cî digirt û destên xwe yên bi henekirî di nava rûnê zeytê de dadikir, gilûka hevîrê şehîran bi lez û bi ziravî dest bi randinê dikir. Bi kêfxweşî û bi henekan şehîrên xwe çêdikirin. Her carê dûra malekê dihat di wî karî de. Lê aniha xanê ketiye nava bêdengiyeke kûr, ker û lal. Xanê nimêja xwe ya îşarê qedand û duayên xwe kir. Sicada xwe kom kir û xiste ciyê wê. Ji dîwêr pirtûka pîroz a ku dar dabû danî û dest bi xwendinê kir. Beşa ku Yûsuf pêxember û birayên wî, wî davêjin bîrê û ji bavê xwe re dibêjin, Yûsuf mir, guran ew xwar, dixwend. Bi her xwendina vê çîrokê re êşek diket ser dilê wê, lê piştî ku Yûsuf ji bîrê xilas dibû û dibû siltanê welatê Misrê, dilê wê rehet dibû. Û bi vêna hêviyên wê hîn xurttir, hîn geştir dibû. Ev çîrok bandoreke baş li ser giyanê wê dihişt. Piştî ku xwendina xwe qedand, pirtûka pîroz sê caran maçî kir û bir ser eniya xwe û pirtûk xist nava qalikê wê ku bi gul û çîçekên rengîn û nexşkirî bû û bir dar de kir. Destê xwe bir ser wêneyê kurê xwe yê ku ev çend sal e winda ye û tu agahî jê nayê. Bi serê tiliyên xwe wêneyê kurê xwe dipeland. Bi salan e xewnên şeva lê diherime. Her carê bi tirs ji xew şiyar dibe. Di xewna xwe de bîrek kûr û reştarî dibîne û dengên qîrîn û hewara ku ji hundirê bîrê bilind dibe dibihîst. Ev xewna hanê mîna ku yekî destê xwe têxe qirika wê û wê bifetisîne, ew di nava xwêdanê de dihişt û ji xew çeng dikir. Bi herkeherkê ve dima her carê. Piştî wê xewna keraset û erjeng êdî heya tîrêjên berbanga sibê xew bi çavên wê nediket. Li ber pencera xwe rûnişt û çavên xwe li heyva asîman ku hêdî hêdî xatir ji şevê dixwest zûr dikir. Guhên wê li derî, çavên wê li rêyê bûn her gav. Salên li dûv hev dimîne her tiştî li dûv xwe dihêle. Her tiştî dide jibîrkirin. Kêfxweşî, xemgînî, şer û pevçûn, evîn, evîndar. Û rojek tê mirin jî hew te dît hatiye jibîrkirin. Lê ma mirov çawa dikare windabûna ewladê xwe ji bîr bike? Ji min re dibêjin êdî ji bîr bike. Na, nayê jibîrkirin. Tu êş, tu xemgînî, tu felaket ne wekî ya wê naye. Mirov ne dizane sax e ne jî dizane mirî ye. Mirov ne dizane tî ye ne jî dizane birçî ye. Gelo di xweşiyê de ye an di zoriyê de ye? Sal li pey salan diherike û diçe. Hêviyên te yê ku qandî serê derziyê jî hêdî hêdî winda dibûn. Heya ku Yûsuf nehat dinyayê, rojên wê, cîhana wê reş û spî bûn. Sal li pey salan dibihurî û xanê bi halekî bi dûcanî nedima. Û rojek Xwedê lê hat rehmê û Yûsuf hat dinyayê. Wê rojê ev car dibû cara duduyan hatibû dinyayê. Dinya dibû ya wê. Piştre çend carên din jî bi halkî ma, lê her carê ji ber wê diçû. Xemgîn dibû lê ne wekî berê. Lewra Yûsufê wê her li ber çûnga wê bû, vê ew dilmînî dikir. Ku Yûsuf bû deh salî keçeke wê çêbû. Dûre jî kurekî din hat dinyayê. Tê bêjî qey Xweda ev kêfxweşiya wê jê re zêde dîtiye. Piştî du salan û şûn de mêrê wê mir. Êdî ew û zarokên xwe bi tena serê xwe mabûn. Yûsuf hem dixwend hem jî dixebitî. Debara wan kêm zêde diçû serî. Piştî ku Yûsuf ji mal çû çend caran telefonî wî kiribû. Te yê bigota qey dê êdî hew kurê xwe bibîne. Tiştekî werê xwe niqutandibû dilê wê. Roja berî ku winda bibe telefon kiribû û gotibû, Yadê can, ez sibê li mal im. Xanê ji kêfan firiya bû. Çi xwarinên ku Yûsuf jê hez dikir yek bi yek amade kiribû. Her tişt hazir bû lê nehat. Piştî vê telefonê dengekî din jê nehat. Ne xeberek, ne pêjnek. Tê bibêjî erd qelişî û kete nav. Bi salan li hêviya xeberek biçûk be jî ma. Lê ev xeber tu carî nehat. Her roj hîn pirtir diket nava fikar û gumanan. Pirsa kurê xwe ji heval û hogirên kurê xwe dikir. Haya tu kesî ji Yûsuf tune bû. Ne qereqol, ne cenderme hişt. Lê ma tu ji kê dipirsî? Her carê destvala vedigeriya. Xanê xwe kişandibû nava bêdengiya xwe. Hêviya xwe ji xwedayê xwe qut nedikir. Gelek caran çû bajarên mezin û bi yên wekî xwe, yên li zarokên xwe, mêrên xwe, bav û birayên xwe digerin kete nav çalakiyan. Tu tişt neguherî. Mîna ku her kes ker û lal bibûn. Her deriyê dewletê bi paş ve dihatin rêkirin. Xanê her digot, Dê rojekê Yûsifê min ji vî deriyê hewşê têkeve hundir û wê diya xwe hembêz bike. Ew roja hanê qet nehat. Xanê gotinên ku di derbarê kurê xwe de dihat kirin difikirî. Hin kesan digotin, Dema ew ji xeraca otobusê derket, hin kesên sivîl ketin bin milê wî û ew xistin taksiyeke sipî. Lê Yûsif bû. Yan ne ew bû tu kesî baş pê nedizanîbû. Hin gotin û galegal jî wiha bûn. Yûsûf û hin hevalên xwe çûne serê çiyan, lê ev jî rast nediyar bû. Her şev hêstirên çavên wê diherikin ser rûyê wê yê qermiçî û esmer. Êdî laçika reş li serê xwe dipêçe. Bi çavên xwe yên ku bi girî sor bûne li heyva ku li asîman bi cih dibû diçikand û qederekê werê bêdeng û bê hereket dima. Wekî di ayînekê de be disekinî. Dîsa ew xewna bêyûm û bêxêr dîtibû. Di nava xwêdanê de mabû dîsa. Ji nava nivînên xwe rabû û li ber pencereya xwe rûnişt. Heyv wekî her dem li asîman li cihê xwe bû. Hawar û qêrîna ku di hundirê wê de bilind dibû, tenê ew heyva li jor û Xwedê pê dizanîbû. Şevên zivistanê dirêj û bêdeng in û ev bêdengî jê re dibû heval û xwe li dûra oda wê dipêça. Xanê çavên xwe li heyvê cih dikir û wiha digot. Bi salan e min deriyê mala xwe jî negirtiye. Ez ditirsiyam û neçûm ba cîraneke xwe jî. Ditirsiyam ku ha dê Yûsûfê min bê û ha dê li ber derî bimîne. Min şalên wî, gumlek û montê wî jî neavêtiye. Bi hesret, bi birîneke mezin ez li van cilên wî dinêrim û bêhn dikim. Piçek be sebra xwe pê tînim. Ez pir li kurê xwe geriyam. Min ew li tu deran nedît. Her roj dikeve xewna min. Ji keçekê hez dikir. Gorî hevalên wî digotin navê keçikê Melîsa bû. Ji xwe re amadekariyên zewacê dikir. Heta ji xwe re eşyayên malê paldank jî kirîbû. Piştî ew winda bû min nehişt tu kes destê xwe bide eşyayên wî. Gişt riziyan û çûn. Mane xeyalê dayikê ew e ku mezinbûna kurê xwe, hezkiriya wî, destgirtiya wî bibîne, wî di nava bedlê zavatiyê de û li ser govenda daweta wî de bibîne û piştre jî zarokên wan hembêz bike. Divê ne dayik ne jî bav mirin û windabûna ewladên xwe bibînin. Hema min hestiyên wî jî bidîta û min jê re gorek û kêlegorek ku ez biçim li ser dua bikim çêbigira, ji heyvê re û hêsirên xwe berda valetiya tariya şevê. Xanê êdî ne ew hena sor li porê xwe dikir ne jî ew kila reş li çavên xwe yî ji jiyanê westiyayî dikir. Kitana xwe ya spî û laçika xwe yî tentenekirî xistibû sindoqa xwe. Mîna ku hemû rengên xweşiyê ji jiyana xwe derxistiye, heta roja ku Yûsufê xwe bibîne dê di wir de bimînin. Porê xwe yî ev çend sal e hene nedîtiye, mîna heriyê spî bibû. Qermîçûkên rûyê wê hîn kûrtir dixuyan. Li ba cîranan ne gotinek ne jî axaftinek ji devê wê dernediket. Hema wiha diponijî û diket nava mitalan. Ne karek ji destê wê dihat, ne jî ji wê xana berê tiştek mabû. Welê bêdeng û bi melûl disekinî. Wext nîvê şevê bû. Dikir û nedikir xew nediket çavên wê. Ditirsiya ger têkeve xew, dê ew xewna bi saw û kabûsa erjeng û bêxêr dîsa bê xewna wê. Ew qêrîn û hawara ji binê bîrê bilind dibû hîna di nava mejiyê wê de ûlan dida. Me ji bîr nekin, em di bîrê de ne. Em di bîra we de ne. Diqêriyan ew dengên hanê. Baranê dest pê kir. Ewrên reş xwe li dûra heyvê re pêçandin. Dinya di nava tariyê de fetisî. Deriyê oda xanê hêdîka vebû. Kurê wê yê biçûk di hembêza wî de pisîka malê hat gel diya xwe rûnişt. Xanê kurê xwe xist hembêza xwe û wî li ser çinga xwe da razandin. Pisîka Wanê. Çavekî wê şîn, yek zer. Li gel lingê xanê xwe xûs kir û li hêsirên çavên xanê nihêrî. Bi miriniyeke sivik kete xew. Ji derve dengê baran û bayê ku her diçû dijwartir dibû û dihat. Bêdengiya ser bajêr bi dengê şîrqêniya brûskan xira dibû.